Êvar baş bînerên hêja û xweştivî bînerên Badînan sat bînerên êvara Badînan xweşhalîn careka dî em wên geştine fêkûdu ji bo pêşkêşkirina bernameyê hewe êvara Badînan. Bîneran wek wê nizanin ku êvara Badînan li rojan ên tête pêşkêşkirin em radbîn mêvandariya kesanekî yan çend kesan e bo yekê li vêrê giftûgoyek bête kirin. Çi ew giftûgoya ya girêdayî bi rojê ve yan jî ya girêdayî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ye rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên zor berêz ev rû em rabûyne mêvandariya mamostayê zor hêja mamosta Xazî Seîd siyasetvan, çavdêrê siyasî yan em bijîn her navek ji van nava ku girêdayî bi siyasetê ve. Babetê me ev rû ke ya Xwedê dê girêdayî bi çi ve? Rewşa nûkeya Herêma Kurdistanê berevkî ve têtin. Boçî kêşên Herêma Kurdistanê dirêjtir lê hatin, nava layenên siyasî de kêşe dirêjtir lê hat. Xelkî bi giştî çaverê nedikir ku dê kêşe hosa dirêj bît, eger çi bûn ku kêşe hosa dirêj bû. Di wez'ê vê gavê Herêma Kurdistanê, rewşa vê gavê Herêma Kurdistanê tê de diborêt ku li berûkên cepheyan bijîn şerekê mezin me heye ev rûket gel dujminekê ku DAIŞ e û dujminê ez bawerê me yê hemî cîhanê ye jî. Me çend mifal vî şerî wergirt ku em nav mala kurdî xurttir bikeyn û em pitir bigehîne êk û her êkê ji me pêngavekê bête berayekê bo yekê ku kêşe çareser bibîtin. Ev pisyare û çendîn pisyarên dî yên wek îvadê digel mamostayê berêz hêne giftûgo kirin, hînên hêja jî şên bi rêya wan ji mara ewên serşaşa me diyar hîn peywendî me bikin sebaret babetî her pirsyara hewî digehîte mamostayê. Mamosta destpêkê tu gelek xêr radî ser sera serçava evrû bo êvara badînan. Selamet bî serfiraz bî. Zor zor spas. Mamosta em dê ji vê pisyarê dest pê keyin em bêjîn kêşên Herêma Kurdistanê boçî hosa dirêj bûn? Em ê ji layê siyasî ve dest pê kin em bêjîn boçî rewşa siyasî ya Herêma Kurdistanê di navbeyna layenên siyasî de dirêj bû? Bîtin xelkê me, me hemiya heta siyasetvan û siyasetmedara jî hosa hizir nekir bî dê dirêj bît. Eger çi bûn dirêj bû? Bi navê Xwedê mezin û dilovan dest xweş li te û bernameyê te dikin. Berê em çîn behs lê bikin ka boçî dirêj bû ji bîr nekin ku ev roke sê cora qeyran yê yanî keftîne di nava Kurdistanê de û Kurdistan ya tûşî sê qeyranê qurs û giran bûy. Her qeyranek ji bo heke bi tenê jî ba bi qenaeta min yanî têra hindê hebû ku Wez'ê Herêma Kurdistanê çi wek hikûmet çi wek xelk û cemawer lawaz bibîtin. Lawaz bibîtin tûşî şilejanekê û wez'ekê nearam û nerehet bîtin. Diyar e jî ku ev sêkuçikê van qeyrana qeyraneka darayî ya girêdaye mewzûê dahatê Kurdistanê ve ku beşê hindê naketin ku ev rike hikûmet şêtin hem Budce teşxîlî yanî dabîn biketin û mûçê fermanberê xwe pêşkêş ketin û teqdîm ketin. Hem budce îstîsmarî jî ku bi êkcar ta hedekê gelekê mezin ya pek keftî û zorbeyzorî van proje û meşarî'e yê hatîne hilawîstin û rengê jî hindek ji wa yanî berew şendê ve çin îş kar dikevin. Ev jî taben bêguman eger û ezbabê xwe yê hên çi girêdayîne hindek egerê ku dervey îradeta Herêma Kurdistanê ve girêdayîne bi mewzûê naftê ve. û dabezîna se'ra naftê ku hatiye vî astî ku ev jî pêşbînî nedihate kirin dev gelek yanî abornas ew kesên şaraza ku dê naft berê wî aqarê hoyê nizm veçîtin renge jî girêdayî bin vê aloziyê siyasî û yê aborî û îlaqet û peywendiyê di navbera Herêma Kurdistanê û di navbera Bexda de û bo egera wê çendê ku budce û mûçe Herêma Kurdistanê hate birîn û naft serbexweyê hate firotin ya Herêma Kurdistanê û ev qeyrane çareser nebû. Ya dîtir ku girêdaye qeyraneka ya emnî û ya girêdaye hatina DAIŞ'ê ve ku dijminekî gelekî dirinde 1050 kîlometra evrûke şer digel Herêma Kurdistanê diketin Herêma Kurdistanê tûşî vê girifta hoya mezin bû. Digel hatina DAIŞ'ê de hatina milyonek û 700 hezar penabera û naziha bû nav Herêma Kurdistanê ku barqursiyeka geleka mezin kefte ser Herêma Kurdistanê çi wek xelk û cemawer çi wek hikûmeta Herêma Kurdistanê ew jî bi hed zatê xwe qeyraneka geleka qurs û giran bû ku zorbeyvan dewleta renge bi hecmê Kurdistanê nebin ev penabere û ev awara lê akincî bin. Ev rû mesela rêja awara dewrûberî 30 sedê ji xelkê Herêma Kurdistanê ev rêjeka êkcar êkcar zor e hîç welatek tehemula hindê naketin ku 30 sedê ji xelkê wê penaber bin û û aware bin nav wan de bijîn. Ya siyate kerem kirî ku ya girêdaye pitir îhtîmala babet vî babetî be ev qeyrana siyasî Belê. Ew peyda bû û ev siqet û mitmane navbera hêzên navbera layenên siyasî de berew lawaziyê û. û dabiranê û lêkdîrkeftinê û îstîdad nebûye ku pêkverîna xarê û çareserkirina vê qeyranê bikin. Ev jî tesîra xwe gelek geleka li Herêma Kurdistanê kirî û heta li ser cemawerî û ser dil û deronê cemawerî geleka kirî. Geşte wê wê yanî wê radeyê ta ewro ke genc û cehêlê vî welatî berew Ewropa vê biçîtin hewl bidetin xwe ji vî wez'ê qurtal ketin ke nema hizir diketin ku sibahê dê careke dîtir şerekê ji bilî şerê DAIŞ'ê renge şerekê navxweyî peyda bîtin. Ev jî tesîra xwe geleka kirî û dîrkeftina van layanê siyasî ji ê ku do bo egera wê çendê jî heta babetên dîtir jî yê aborî û çewaniya çareserkirina van qeyrana ew jî ta hedekî tûşî girifteka meztir bû. Eger û ez babet vê qeyrana siyasî ji bîr nekin ku li destpêka dirustkirina kabîna heştiya hikûmeta Herêma Kurdistanê Qenaeta zorbey layenê siyasî bi taybet ku ez vêrê amaje pê bikim qenaeta Yekgirtû Îslamî Kurdistan û ya Yekêtî Nîştîmanî Kurdistan her du kit di êk çeper de bûn ku qenaeta wan her du layena ev bû ku pêdiya hikûmeteka binkefirawan bîtin çunkî ev rike kenem sehkêne sistemê siyasî û yê hikûmranî du corê sistemê hikûmranî û siyasiyê tên anekem çarçovê demokrasiyetê de behs lê bikin. Demokrasiyeta kahê demokrasiyeta exlebiyetê û çend rojekê dê hilbijartinê di Amerîka dêne kirin. Renge yekê bi çar denga jî bilindtir bî kesanekî dîtir. Ew dî çî desthilatê komplît wergirîtin yê dîtir dê bîta muareza û opozîsyon û çavdêriya hikûmetê ketin bo çar salet dahatî. Belê li vê rojhilata navîn ev e behsî Lubnanê bikin, behsî Iraqê bikin, behsî Kurdistanê bikin. Heta nika demokrasiyeta me li ser esasê binemayê demokrasiyeta tewafiqî ya hatiye avakirin. Ev demokrasiyeta tewafiqî jî îcabiyatê dixwe û selbiyatê dixwe yê tên. Renge ew îcabiyat ev e ku gelek meselen biraderê partî û yekêtî behsî verêja îtîfaqiya stratejî dikin û îcabiyatê îtîfaqiya stratejî di navbera va her du layanê de hatiye kirin. New'a îstîqrarek, aramiyek, şerê navxweyî meselen nema li Kurdistanê her duka pêk ve hikûmranî li Kurdistanê dikir. Ev e îcabiyatê divê bûn aramî û îstîqrar. Ji ber hindê di wê qonaxê de ku li destpêka teşkîla hikûmeta kabîna heştê fikre berû hindê ve çû em ji qonaxa îtîfaqiya stratejî di navbera partî û yekitî de berû îtîfaqiyeka nîştîmanî ve biçîn. Binkefirawan. Hikûmeteka binkefirawan ser esasê ev hizbê birawe yê di Herêma Kurdistanê bi taybet hizbê serekî ku ev pênc hizbê serekî pêk ve hikûmetê teşkîl kin. Tiştekî gelek karekê baş bû, îcabî bû, tefaulek jî li dev xelkekî peyda kir. Her çendê jî em hemî jî zanîn hikûmatê tewafeqî ta hedekî, pêgehekê lawazê hey ta hedekî çinkî gelek ru'yet muxtelif û ciyawaz bo rêvebirina hikûmetê bî tekîd tesîra xwe hey. Bes ji ber parastina berjewendiyê di giştiyê di vî welatî û ji ber ew wez'ê evrûke Kurdistanê hêşta em nebûyîne dewlet û me sinûr nînin, rengê evrûke tewafiq û pêkvejiyan metleb bît bo vê qonaxê. Lê ew tiştê serhilday ev bû ku qeyrana yasa serokatiya herêmê wekî peyda bûy ev dîwarê mitmanê û sîqetê di navbera layenê siyasî de taybet navbera biraderên partî û goran de ev dîwar ew helweşiya û geşte wê derecê ku Îtîfaqa siyasî jî hate kirin di navbera van pênc layanê de bi hizûra Amerîkiya bi hizûra ya Umma Mutehîde wê şevê xirekê nenivîstin heta berî spêdê saet şeş spêdê îtîfaqa siyasî hate kirin bes piştî çar saeta ev îtîfaqiya siyasî îltîzam pê nehate kirin û ew îrada ku çareserkirina qeyrana an jî yasa serokatiya herêmê bi rêka perlemanî û qanûnê bête çareserkirin ku em bijîn ev e bû ku ew esas û dergehê şikestî ku ev dergehê mitmanê û sîqetê di navbera partî û goran de şikestî li wê rê bo wekî hewl hatiye dan ku ev babete bi rêka perlemanî bête çareserkirin ne bi îtîfaqa siyasî. Ji ber vê çendê taban geşte wê derecê barega hatine sotin, geşte wê derecê serok perleman rêkirî lê hate girtin, heşt çar wezîr hatine derêxistin ji kabîna heştiya hikûmeta Herêma Kurdistanê û Heta nike ev nebûna mitmanê û sîqetê di navbera hem zorbey layenê siyasî de bes taybet bo her du layenê siyasî de bo egera wê çendê û gelek hewl û bizav hatine dan wek ez zanim Yekgirtû Îslamî Kurdistan hewl û bizavê gelekî cidî dan çi berî kongreyê wek mamosta Mihemed Ferec çi wek piştî mamosta Selahedîn Zivriye ve gelek biraderên Yekîtî Nîştîmanî Kurdistan hewl û bizavekê gelekî baş dan xelka heval û dostê yê miletê Kurd û yê Herêma Kurdistanê Çi wek UN, çi wek Amerîka, çi heta ev dewletê dewrûberî me, Tirkiya, Îran, hewl û bizavê di gelekê baş dan ku ev qeyrane bête çareserkirin û tewefiqa siyasî bête yanî dirust bîte ve. Lê yanî cihê mixabinî Diyar e ku qeyran qeyrana lêkdîrbûn û em bijîn siyasetê ye heger bîtin. Nemana mitmanê û sîqetê navbera van layanê siyasî de dirêj bû heta gehiştiye Ewropeya em tê de. Ez ê du pirsyara cenabê te kem dê siyasetmedar deyne rehekê em dihîne tu çûye di nav mesela hikûmetê de ez dê êk wekû êk ji wezîrên kabîna heştê ya hikûmeta Herêma Kurdistanê ez dê va her du pirsyara cenabê te kem. Piştî ku gotî Hikûmeta Herêma Kurdistanê vê di binke firawan çêbîtin û hemî layan jî digel bûn û binke firawan çêbû. Cenabê te wekû yek ji wezîrên vê hikûmetê. Tu vê gavê nabêjî heger hikûmeteka wekî yê di berê çêbiba baştir bû li binke firawaniyê. Xelkî berhemê binke firawaniyê nexwar. Xelkî mûçebirîn xwar. Xelkî bêmûçeyî û rubu'mûçeyî xwar. Xelkî qeyran dîf qeyranê xwar. Xelkî biryar lê derkev spêdê rabî te ve heta şivê dîf filan biryar bû spêdê derkev bêvan biryar û nezanî li kîrê hat. Cenabê te nabînît heger hikûmeteka wekî hikûmetê dîba baştir bû li halê vê gavê? Ez pîça wî nasekêm ê bi hikmê hindê ku ez nav kombonê di Encûmenî Wezîran de û min ev biradere dîtin meselen kak Dirbas meselen wek wezîrê yê maliyetê kak Mistefa wek wezîrê pêşmergê Rêbas. Belê efan. Rêbas. Rêbas bibore. Yanî wezîrekî aktîv bûn, kara bûn, şolê xwe şêweyekî gelekî ciwan rêk û pêk kir. Hîç arîşeket wek Encûmenî Wezîran de hîç arîşek û kêşeyek navbera yanî wezîran Van layana nebû. Van layana de nebû. Ev kêşe ji derveyî kabîna hikûmeta binkefirawan hate nav de. Yanî ev ev girifte ev arîşe ne arîşa hikûmeta binkefirawan bû ne arîşa îlaqat û peywendiyet meselen çi serokê Encûmenî Wezîran çi cêgirê serokê Encûmenî Wezîran çi îlaqat û peywendiyet wezîra pêk ve hîç îlaqet û ku evê kêşe hîç îlaqet û peywendî pê ve nebû. Ev kêşe kêşeka derve bû hate nav Encûmenî Wezîran de bi îtîbar ev e temsîla hizbê xwe yê siyasî dikin. Ne tewafiqa siyasî ne îtîfaqa siyasî di navbera layenê siyasî de rengvedana wê li ser hikûmetê kir. Îzin em dibêjin kabîna heştiya hikûmeta Herêma Kurdistanê ya binkefirawan ne cihê qeyranê bû an qeyran ji wêrî dest pê nekiriye. Qeyran ji derve Derveyî wî sinorî hatiye nav vê kabînê de. Wî sinorî bo egera wê çendê jî ku hikûmet jî bikevî de di vî halê de. Ya dîtir jî renge wek min li destpêkê amaje pê kirî. Hemî eger û esbab ne di girêdayîne babetê hikûmeta binkefirawan ve yanî bi taybet qeyrana dareyî eger û esbabê xwe tên qeyrana emrî ya emnî û hatina DAIŞ'ê babetekê dîtir e. Belê aya îlaqat û peywendî, tesîr û kartîkirinê li êk û du heye va hersê qeyrana bît tekîd ya heye. Bes em bijîn sebebê ezma îqtîsadî û aborî û malî ev rû kel Kurdistanê yan ezma emnî sebeb yanî qeyrana siyasî ye nexêr yanî herêkê rehendê di xwe yê teyn û hindek rehendê ji va rehendê derekî ne hindek jî di nav xwî ne hindek ji wa rehenda û renge cihên dê nebişîne di nav de va tefsîlata de. Bes elmuhîm li hedekî de pêk ve girêdayîne bes ne kartîkirineka rast e û xwe li ser dirustbûna van qeyrana çêkiriye. Zor baş. Ez vê peywendî wergirim vegerime ve timamiya bernameyê. Elo êvar baş. Elo merheba. Elo êvar baş. Mamosta selam. Elo êvar baş. Belê belê. Êvar baş. Êvara te jî baş. Xêra me seyde berêz keyn. Zor supas fermo mamosta. Wela ha çanda min pisyarek duê ji serî de heyn. Kerem ke. Teb'an şoreşa kurdî ya dest pê kiriye her 61ê û heta beyana 19 em vê behsî nakein ew hukmê zotî hata bi dû bêya gelo merkezî. Belê. Ji wê dêkê bihel erê hizbê me yê kurdî bernamek hebû bo şoreşa kurdî eger hat û batangekê an tiştekî an derîbe bû bo kurda çi bû destê xwe dane ser tiştekî bi xwe zap ken. Hikûmetî ki ew bernamê hatiye danan. Piştî întîfazê Seheltonê me dît ke deyreke hikûmetê li erdekî hilweşand, mekayîn û şeferê hikûmetê li wezareta xirbêna Îranê firotin. Vêcar her kesekî li berê xwe ve kesê texsîr neke, erdekî çû ser do bêxme tevlîş kir do çû ser rêko xwe. Erê ev nebû bername şoreşa her ji 75ê heta not û êkê? Ewê yo duyê ji not û êkê heta ehlon vê govê. Evo ehzabêt me bernamek dane be sîngê xwe ku nukle ev ala me hendo mijîr bi mîsil ve û kerkîkê ve û ev dijmin hemîçkê ser me jûr kin. Ev hizbe bûne ku sibayî bernamekî danin erê heke zerî ve gumayî çêbû destê xwe danine sapin yekê xwe pê ve zaf keyn an hema dê govê ji hekeyn hewa bixîn û şehîd û ser televîzyon û peşmergehê dêrîn û peşmergehê şoreşger û ji qesr û çi esrar jî ji bûne û her yekê bi xwe re kêştin. Vêca ez hez kem. Seydo bersiv min bidetin. Zor Û baş. bila her ekela dibêje em tu eşo bi xwe nekeyne nekeyne matara danîne ber sîngê xwe. Xwedê hemî tiştê bû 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 me têdin ji min a zamota hemî harî koyê me. Zor. Me ya kiriye qeyranek pal daye DAIŞ'ê û DAIŞ'ê hay DAIŞ. Erê bi Xwedê wekî de em hez bên Seydo vê cewbê bûn bide. Memnûnê te me mamosta zor zor spas. Me peywendî heye hevalan? Belê. Mamosta berî ez pisyara mamosta Selamî bigehîn me cenabê te ez dê pisyareka dî jî her gehîn me cenabê te wekû êk ji wezîrên kabîne heştêyan hikûmeta Herêma Kurdistanê. Xeletî li kîrê bû? Xeletî li wêrê bû piştî cenabê te gotî piştî çar pênc demjimêra goran biryara kombûna perlemanî dayî piştî îtîfaqa siyasî çêbûyî yan jî xeletî li wêrê dest pê kir wextê ku partî berê perlemantar û serokê perlemanî daye ve Silêmaniyê û berê wezîra jî daye ve mal. Ev e pisyarek yanî min divêtin kurtî û wazihî bigehîne bînera. Pêdî em rêzbendiya rîdana di wê delîvê de em behs kein. Diyar bû ku helwîstê partî yanî hel dest pê kir gel hindê da bû ku xaseten yanî babetê girêdayî bû bi mewzûyê hatina DAIŞ'ê ve. Diyar bû ku îsrarek dev partî hebû ku wek serok serokatiya herêmê destkarî tê de neyête kirin du şêwaza. Hem yasa serokatiya herêmê yani sistemekê ev ku vê gavê em behs lê dikin aya sistemeke perlemanî bîtin an yê riyasî bîtin tu şê bijî ev ev sistemê vê gavê hey û yê peyrewkirî ku perlemanî musadeqe li ser kirî ta hedekî nêzîktir e bo sistemê muxtelat ne hin sistemeke serokatiyê yê rastewxwe ye ne sistemeke perlemanî yê timam e. Li sistemeke muxtelat e. Bes muhîm partî israra partî ku ev sisteme destkarî tê de neyête kirin taybet babetê hilbijartina serokê herêmê di nav cemawerî û di nav bera nav xelkî de. Ev e şilayekî ve şilayeka dîtir ev e ku mana an temdîdkirina maweyî serokatiya herêmê bû kak Mesûdî bû du salê dîtir. Partî herîz bû li ser van her du xala ta heddekî. Layanê dîtir tekîd li ser hindê kir nexêr bêt em sistemê bigorîn û sistem bibîte sistemekê perlemanî û serokê herêmê nav perlemanî bête hilbijartin û paşê bên babetê mewzûê takekesî û qeziyê şexsî neyne di vî babetî de. Muhîm ev e cihê nakokî bû, cihê xîlafê bû. Qenaeta min ev arîşe ji kîrê dest pê kir. Ev arîşe ji hingî dest pê kir eger em zivrîna îtîfaqiya stratejî di navbera partî û êkedî de li ser vî esasî ku ek şên bêjîn bilindtirîn desthelata Kurdistanê bû partî bîtin û bilindtirîn desthelata Bexda bo yekêtî bîtin. Ev îtîfaqiya stratejî êk ji xalêt navbera partî û êkedî de. Wekî ev qonaxe derbas bû ji îtîfaqiya stratejî ber û îtîfaqiya nîştîmanî jî yan hikûmeta binkefirawan ev babete wekî partî bi îtîbar layenê biraweyê reqem êk bû. Ev babetê serokatiya herêmê li gel layenê dî de behs lê nehate kirin ka aya dê çi bi ser dayêtin. Çiku bî tekîd hikûmetê ête teşkîlkirin piştî du salê dîtir ev babete dê ête asinandin an dê mawî wî êtin. Berê hingî jî ji bîr nekin ku mesela layenekê wekî yekêtiyê îhrac bûbû yanî perlemanî da û bîra me hemiya têtin wekî table hatîne lêdan û dest qutan û Ku berî hingî bi du sala. Berî hingî bi du sala bo temdîdê. Rengê êketî jî zehmet bû ku bêtin careke dîtir heman sînaryoya dirêjkirinê dubare ketibe. Muhim li vê rê gehişte wekî çê bêjîm wek erebî dibêjin terîq mezdûd yanî hîç hilûlek nema. Êketî neşid vê tecrîbê dubare ketin. Ew xelkanî dî ev ê wî wextî de table lê didan û yanî û ta heddekî tesîrê li cemawerê yekêtiyê kirî bi hindê ku xeletiyeke stratejî bû yekêtiyê kirî ew jî nahetin wê heman wê xeletiyê biket partî jî misir li ser mewqifê xwe. Ku divêtin dirêj bibîtin. Dirêj bibîtin. Li vêrê bo egerê nakokiyê û li vêrê de yanî ev mewzûe û heta nike jî ev qeyrane vî şiklî ya hatiye hilawîstin hîç layenek îstîdad nîne ev rike cizekê tenazul pêngavekê. Pêngavekê. Çend kombûn jî hatine kirin. Ew kombûn hemî hatine kirin û ku domahî kombûn ew bi Silêmaniyê hatiye kirin negeşte netîcê bo egera wê çendê ku muzahirat çêbûn û xwepêşandan çêbûn û bo egera wê çendê ku barega hatine sotin û meqerat hatine sotin û heta geştê wê derecê ku serok perleman mesen rêgirî lê hatiye kirin. Eger em sekine teselsula hedata ji vê riya dest pê kirî netîce vê kotayî. Bes xeletî kîrê bû mamosta wekî ku me gotî me divê tem bi kurtî wergirîn. Xeletî ew bû ku kombûna perlemanî biryar hatiye dan dest pê biket yan jî xeletî ew bû ku berê wezîra û perlemantara bidene Silêmaniyê û biçine malên xwe. Enî em li virê mesaîlê siyasî de em neşîn bijîn filan layen yê xelet an bêvan layen yê xelet e. Min ew min qenaeta min ev e ye. Demokrasiyeta Rojhilata Navîn. Vê demokrasiyeteka tewafeqî bîtin. Gel lawaze demokrasiyeta tewafeqî bû. Sala 64ê were heta 98ê partî û êketî şer dikir. Yani ev tiştekî melûm bû. Şerê navxwe yê malwêranker çi bû? Netîce geşte kîş qonaxê ev bû. Geşte wê derecê ku partî û êketî vêt pêk ve bijîn. Eger me divêtin welatekî pêk ve girêdayî bîtin, yê îkgirtî bîtin vêt ev layenên siyasî pêk ve bijîn. Pêk ve bijîn. Eger her layenek hewl bidetin ku layenê dîtin ji sahê derbêxîtin û out ketin an ev rûke wekî me gul ragihandinê dibîtin tecrîmkirina êk û du, xaînkirina êk û du ev zimane me nagihînte netîcê. Welatê wekî vî welatî eger me vê du areste bin yan aresta dabeşkirinê û careka dîtir bên li dîgela dabeş kin û bikêne du îdare yanî ev e ew e helek e yan hela dîtir vê pêk ve bijîn. Helawîstina van meşakile nexêr li dîgela dabeş nakeyn û neşên pêk ve jî bijîn. Hel çi ye? Hel çi ye? Qenaeta min ev e ku Di mewzûê siyasî de pêdivî ye tenazula ji hemî layan ev bête kirin. Yanî heta em pêk ve bijîn. Em bijîn partî israrê serketin îllet nava nav cemawerî de bîtin û île meselen maweyê seroketiyê bo nimûne bête temdîdkirin. Yanî ev israre ne israreka dirust e. Layenê dîtir taybet meselen biraderê goran île tewafuqa siyasî paş ve lê detin û pênekê lê detin bêtin îlle dê daxilî perlemanî de û û bi rêka yasayê û bilindtirîn rast em hemî zanîn ku perleman bilindtirîn dezgahê yasadananê ye û biryara siyasî ye lê ev demokrasiyeta ev rûke me li Kurdistanê heye demokrasiyeta pêkvejiyanê û tewafuqî ye. Bi vê nayête çareserkirin çîkî nîveka endam perlemane derkeve nîvek çîte jor çareserkirina qeyranê naketin. Bi vê rêkê me hemiyayê dîtî. Yanî şerê hatiye kirin, birakujiya hatiye kirin, ev mesaîlê wisa nehatîne çareserkirin. Eger birakujiyê hindekî ji van qeyranan hatibîte çareserkirin, ey çawa destbilindkirina min rêzayî bo perlemanî û perlemantara, bes destbilindkirina perlemantara ev kêşe nayêne çareserkirin. Mesela nûnerê xelkekê ne mamosta li wê rê. Yanî em jê digeştine wextekê ku êdî birakujî bila nemîn, bila ev destbilindkirine hebît û nûnerên me bila hebin. Rast e. Bes ew ew destê tê te bilindkirin, cemawerekê zorê bi dîv re, hemî teîda wî destê ken. Mişkile em gel hindê dayne ne destek bê te bilindkirin yê êdî yê nizim bîtin. Ez bînim baştirîn şêwaz bo sistemê hikûmranî li Kurdistanê ya baştirîn rêk ev e hemî destpêk ve bêne bilindkirin. Yanî serkeftin ne ev e 56 û 54 kadî kî kete 56 kî kete 54 an 53 ne ev e serkeftin. Serkeftin ev e tu bi şey rast e îhtîmale geleka qurs û giran e bes wekî 111 dest têne bilindkirin ev e serkeftina Kurdistanê ya tendê de. Qenaeta min ev e ku rêka tewafiqê û bi diyalogê bi danûstandinê tenazilat kirin bo êk û du ev eqliyeta awtkirina êk û du xaînkirina êk û du derêxistina ji sahê bo êk û du şarbederkirina êk û du pêdivî em vê eqliyetê cih birîn eqliyeta pêkve jiyanê û birayetiyê û avakirina dewletê û vî sistemî û vê eqliyetê û vî van reftarê siyasî bêguman dewlet nayê te avakirin pêdiviye yanî fi'len tewafiq û pêkve jiyan û têgihiştin û û danana sistemekê muşterek. Çünkî me nimûneyê heye. Bo nimûne wekî Mihemed Mursî li Misrê şiya distûrî temrîr kir. 60 sedê gelek xelkekî gotî rast e şiya bes ev e ne çareser çiko çilê sedê dîtir yê meariz e. Muhîm Misir gehişte vî haletî. Bi qenaeta min ferzkirina qanûnekê an derbaskirina qanûnekê 51 bi 49 nayê kêşe nayê çareserkirin pêdiviye wekî em qanûnekê temrîr dikin daxilî perlemanî de pêdiviye tewafiqa siyasî ser hebîtin taybet van her du hizbên desthilatdarê ku hende sala ezmûna siyasî û hikûmranî di Kurdistanê de destê va her du layane de taybet tewafiq di navbera partî û yekitî de şertekî esasî ye bo îstiqrar û aramiya Kurdistanê. Zor baş. Mamosta divê peywendî wergirîn vegerine ve timamiyê. Elo êvar baş. Elo kak Seûd êvar baş. Alo êvare baş. Serçavên min. Bi xêratinê mêwanê berêzek dekeyn. Zor zor supas bira fermo. Spas dekeyn. Mamosta dekre pirsyareka dubare keytew eger zehmet nebî bizan li ser çiye. Kak Seûd ez bêjim bernamê me tu dibînî ser çiye heker viya ba heta vê gavê te haziriyeke ba zor zor supas bo cenabê te ku te peywendî kirî memnûnê te me. Mamosta. Em dê pisyara mamosta Selam îcab deyn ku mamosta Selam bêjîten bo çûna wî ye dibêjîten sala 1975 û heta sala 91 û berî hingî jî bi sala 60 de ku Kurda xebat kiriye û xebata we ew bû ku Kurd em bêjîn bin destê mirovekî re bin û azadiya xwe bibêjtin piştî sala 91 û heta vê gavê hêz û layenên siyasî hîç bernameyek nîne ku dê Sibahî spêdê dê çi ketin? Kesekê bername nîne, hema xuya bi rêve çît lewma halê me ev e. Yanî beramber jî hêz û layenên siyasî yên welatên pêşkeftî ne xêr. Bernamê xwe heye dane ku dê hinde salê dî karê me dê ev e bîtin û dê ser vî peyrew û programî bi rêve çîn. Cenabê te dibînît ku hêz û layenên siyasî taybet ew ên ku ev rûke deselat li Herêma Kurdistanê bernameyekê wesayê bi rêvebirina xelkî ne lewma rewşa me ev e. Di mêjûya Kurd û Kurdistanê de me gelek ser ewrazî û ser nêşîvê teyn. Gelek destkeft û încazatê teyn. Gelek îxfaqat û şikestin û xalê tilawasiyê teyn. Pêdiviya wekî em seh kine vê ezmûnê bi şêweyekî giştî seh keyne ne em berê xwe deyne nîva gilasê tijî û ne berê xwe deyne nîva xalî. Yanî pêdivî em seh keyne hemiyê bi carekê. Bêguman sistemê hikûmranî li Kurdistanê lawaziyê dixwe yê teyn, kêmokasiyê dixwe yê teyn. Bernamedarêjiya Evrike bo Hikûmeta Herêma Kurdistanê kêm û kasiyet xwe yê teyn. Şinîka Evrike hikûmet ya bi ser hindek tişta tilbîtin ku felen yanî karesateke geleke mezin e. Bo nimûne Evrike meselen milyonek û 400 hezar moçexor e li Herêma Kurdistanê ku dibîte rêja 25 ji sedê Herêma Kurdistanê. Standerê cîhanî dibêjî standerê cîhanî bo ev ê li qitaê hikûmî şolketin çar heta heşta sedê ye. Şarê heta heşt sedê. Misir gehişte heşt sedê dest bi îcraate kir ka dê çawa şêtin mûçexorê qitaê giştî yê hikûmî kêm ketin. Zorbey zorî welata hinde çar e, pênc e, şeş e bêhn. Ev rike 24 sedêş xelkê Herêma Kurdistanê mûçexorê yanî yê yê hikûmetê bîtin yê bûdcê giştî bîtin ev e qeyranek e. Reng e ew axiftina kak Aştî jî gotî ku li gel vê boçûnê nebî ez gel vê boçûnê nebim biştin 100 dolar jî nayête çareserî çiku Kêşa Herêma Kurdistanê. Belê hikûmetê bernameyê xwe yê hey Evrûke ya terşîqata diketin Evrûke hikûmet ya gelek pêngava tabetin wekî meselen bo nimûne ev elektronîkkirina dabeşkirina moçey xitmatê dixwesta têne kirin yê çaksazî lê bes felen qeyran geleka mezin e. Bes xelk bar ji kê biket mamosta yanî ev xutba cenabê te gotiye elektronîkirina mûçe heqîqet tiştekê baş e yanî belku xelkek dê biştê ev tiştekî baş e okey dirist e ser ser û ser çava her kesek dizanîn mûçê wî çend e û dê li filan erd wergirît. Êkê wekî Aştî Hewramî wezîrê samanên suriştî ku duhî derkeftî û ragihandinê dinyayê mî dît yanî wê mizgîniya nexweş bidete xelkî xelkê di vêrê de bawer ji kê biket. Xelk berze bû. Xelk çîte kîrê, penaha xwe bete kîrê, dergeyê kê biqotîtin. Xelk bi du baweriya biketin yanî ya şima be. Baweriya êkê xelk baweriyeke ku fi'len ev rike qeyran e. Û qeyraneke heqîqî ye û qeyraneke Xelkê ve du sal pitir e yê bawerkirî mamoste. Belê. Xelkê bawer kirî qeyran e Belê. çimku el hestî, hestî jî xarî. Belê. Bizav dija min divêt amaje pê bikim Belê. ku fi'len qeyrana heqîqî ye çimkî ne gelek axivne dî têne gotin. Yanî ku nexêr pareyê hey bes mesela nayête dabeşkirin. Yani hemî axivne tête gotin. Qeyran qeyraneke heqîqî ye çimkî dahatiyê wazih e çend e û eşkera ye. Dahatê navxweyî meselen bo nimûne di van şeş mehê di borî de dewr û berî 128 milyar dînare ne heyvane ku dahatiyekî yanî ta hedekî gelekî kêm e. Gelek ji wan jî wek kaş nayêtin. Şîk wek gelek ji wan yanî dahatî têtin. Ya dîtir ya tête eşkerakirin ka dahatiyê neftê meselen çend e. Ev qeyraneke heqîqî ye ya dîtir ev parê di salên çûyî de belê gelek bi hediriyê çûy bo nimûne dema qitaê dema karebê dema sotemeniyê gelek varan va mecalata de parekê gelekê êkcar zor hediriyê çûy rengê gelek îstîfade nebûye îstîsmar bo Herêma Kurdistanê. Qenaeta dîtir ev ye ku ev babete vê dibête çareserkirin û hikûmet ya rij de ya ciddiye ku mihalê biketin vê qeyranê çareser ketin. Bes aya çendî dirêj bîtin, çend girêdaye biryarê Hikûmeta Herêma Kurdistanê be ku ew biryarê detin xetê teqeşufî û çareserkirina gelek ji van kêşa û gelek ji van girifta ya dîtir jî ya girêdaye bi sîka cîhanî ve û çend sîka cîhanî pilivîtin. Bes min ew qenaetî ne ku bi 100 dolar jî bigihîte bi 100 dolara jî yanî ev kêşe nayête çareserkirin. Nexêr. Yanî hemî pêşbînî ev ne, teweccuhatê di hikûmetê, arasekirina Encûmenî Wezîran berê û hindê ve ye ku fi'len nav bilind bibîtin, ev qeyrana emnî DAIŞ nemînîtin ta hedekî careke dîtir weza bi zevrê de îstîqrarê be û xelkek diristî moçê xwe wergirîtin. Berhindê qeyran ya heqîqî ye, belê xutwat û pêngavê çareserkirina vê qeyranê jî ew jî cidî ne û di heqîqî ne ji layê hikûmetê ve. Karekirina perlemanî û perleman bi zivrî te ve ser karê xwe û serokê perlemanî bi zivrî te ve û rûniştinên xwe yên asayî berdewamî bo hebîtin û heta dawî hemî perlemantar biçin em jî wekî berê çaşan ragihandinê bînne ve belê ev e celsahendeya perlemanî ye. Dê kêşeyên Herêma Kurdistanê çareser bin. Em dê vê bersivê ji cenabê te wergirîn piştî em li navbirê divegerîn. Gel me bi bîneran piştî navbirê temamiya êvara Badînan e. Mizgêniyek anî ji kompanya Amsterdam. Her hawlatiyekê mobayleka jorê Amsterdam B1 bikirît dê mobayleka dî S1 yan S2 wekû diyarî wergirît. Her mobaylek yan ekseswara te kil def me bihête kirîn dê navê wî çîte di pişik kêşanê de. Diyarî jî 20 mobayl ji marka Amsterdam B1. Trombêleka Kia Carens ya modêl 2016 ya xêzanî ye. Demê ji vanê pişik kêşanê li destpêka salanî ye. Vê delîvê ji destê xwe neke qesda kompaniya Amsterdam bike. Bo reklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Temamiya êvara Badînan e. Belê mamosta. Bêguman karakirina perlemanî dê ta hedekê gelekê mezin kêşa siyasî li Herêma Kurdistanê bi taybet ev nakokiyê siyasî di navbera hêz û layên siyasî de dê ête çareserkirin. Bes em nabêjîn karakirina perlemanî dê hemî kêşê dîtir êne çareserkirin. Çimkî me behs lê kir yanî kêşa darayî me ya hey, kêşa emnî me ya hey. Bes kêşa siyasî belê bêguman karakirina perlemanî bî mena mitmane û sêqet di navbera van layenên siyasî de dê dirust bîte be, ev layenên siyasî dê pêk verîne xwerê be. Bername da rîjekê danin bo qonaxa dahatî, misogerkirina yanî pitir ku mezmûnî kirina paşeroja Kurdistanê û piştî DAIŞ'ê ka aya Kurdistan dê berew çi aqar be çî tune bi taybet babetê dewletbûnê û bi tekîd ev hindî Kurd lêk nêzîk bin hindî layenên siyasî yek wotara siyasî ya hin hebît yek helwîst hebîtin bi tekîd ev e kartîkirina xwe gelek dê li ser xelkekî dewrûber hebîtin çikî wekî em behsê babetê dewletê dikeyn dewlet ji xwe re nayête ragihandin ku meselen xelkek bêjtin ev e min dewlet ragihand pêdivî ye. Têne dewlet dihête çêkirin. Dihête çêkirin ji layekê be ji layeka dîtir be heta ev rûke em parçekin ji Iraqê hemî uqela û siyasetmedarê di vê Herêma Kurdistanê dibêjin yanî bûna dewletê bo Herêma Kurdistanê pêdivî ye bi tewafiq bî digel hikûmeta merkezî ya Iraqê û li ser esasê tefahumê ka çawa Cunûb Sûdan ser esasê têgihiştin û tefahumê hate dabeşkirin pêdiviya Herêma Kurdistanê jî li ser vê esasê û hindî em parçeyek bin ji Iraqê pêdiviya îlaqat û peywendiyên me gel Iraqê xurt bin ezemat û qeyrana li gel Iraqê em nebîne sebeb heke her çend qeyran û ezematê teyn çend hikûmeta merkezî sebeb e çend em sebebîn ev e babetekê diye bes hindî em gel yanî parçeyek bin ji Iraqê pêdiviya îlaqat û peywendiyên me gel hikûmeta navendî xurt bin û baş bin da wez'ê me tûşî qeyranê di mesil lê neyêtin. Li vê dawiyê tu dibînî me peywendiyên wisa gel hikûmeta merkezî çêkirîne taybet em bijîn vê mehê de ku ev e meha dehe me peywendiyên wisa çêkirîne ku asûyekê geş hebîtin rewşa Herêma Kurdistanê berev başiyekê ve biçî çinku me seredan hebûyne û bîtin lêktêgehiştinek jî wekû kurşaşên ragihandinê de tê de dîtin bît lêktêgehiştinek jî hebîtin. Pêngaveke berew îtîcahê rast û durist yanî ev pêngave hatîne havêtin ev seredane û hatin û pêkverînişne pêngaveke berew karê rast be karê durist be. Lê em gihişîne wê qonaxê ku tefahum li ser hemî tişta hatiye kirin nexêr ne. Yanî bara bitir ev e ku ev babetê. Îtîfaq li ser hatiye kirin yê şemiya ku mukumtir û hekû bijim wordî tewafuq û îtîfaq li ser hatiye kirin û ev e babetê vegerandina Mosilê û rizgarkirina Mosilê ye ev e. Ema babetê dîtir babetê budca Herêma Kurdistanê babetê paşeroja Herêma Kurdistanê ev babete heta nike nehatîne îklakirin û ev babete cihê danûstandinê ne renge li canê hatîne teşkîlkirin ev lijne dê pêk be rî nexwarê bo vê paşerojê. Bes çûna Bexda û hatina Bexda û pêkve rîniştin û tefahum ev e pêngaveke ber û îtîcahê dirust be. Bîtin gelek cara li cadê û siyasetvan û siyasetmedar jî wê çendê dibêjin ku rûniştina serkirdeyên êkê yên hemî hizbên Herêma Kurdistanê yên Başûrê Kurdistanê taybet her pênc serkirdeyên va her pênc hizba bîtin kêşe çareser bibîtin. Cenabê te dibînî dê kêşe bi va her pênc mirova çareser bît û rûniştina di gelek yan komvekirina van her pênc layena ew çenda bi sanahî ye yan jî ew e ya bi zehmet. Belê bi qenaeta min eger ev pênc serkirde pêk verîne xwerê dê kêşeyê de çareser kirin. Çimkî me vêt me nevêtin em îdia hindê bikin ku me hizbê muesesatiyê teyn me welatekî muesesatiye hî yanî ta heddekî tumuheke bes em negehiştîne vê qonaxê ku ev bike me hizb hizbeka muesesî bîtin. Dewlet û yanî hikûmet ya muesesatî bîtin. Me vêt me nevêtin heta nuke hizb ta hedekî karîgeriya û tesîr û kartîkirina şexsê reqem êk yanî serkirdên van hizba ser arestekirina siyasiya hizbê gelek gelek e. Yanî bîtekît li Herêma Kurdistanê û renge Rojhilata Navîn bi şêweyekî giştî jî. Bes îşkaliyet vêrê ev e ka aya em digehîne wê qonaxê ev serkirde pêk verîne xwarê. Belê. Yani a kêşe li vîr ye. Yani heta ev rike em nabînîn îradek li Herêma Kurdistanê hey ku ev serkirdên wan hizba pêk verîne xwarê an ew rêxweşkirin û erziyet heta nike durist nebûye ku ev serkirde pêk verîne xwarê. Hemî hewl û bizavên mirovê dilsoz û piştevanên yanî ew kesê çaksazî û aştewayî li Kurdistanê divêt berqerar bîtin hewleke û bizaveke cidîya day. Çi wek hêzê di navxweya Herêma Kurdistanê bin û hindek ji van layenê siyasî yan çi heta heval û dostê Herêma Kurdistanê bin ev hewl û bizave efwan gelekê didan ku pêkverîne xwarê bes heta nike ev rêxweşkirine nehatiye kirin an heta nike qenaet çênebûye bi taybet navbera van layenê nakok de ku pêkverîne xwarê û çareserkirina van girift û qeyrana bikin. Zor baş. Deyîne ser wez'ê vê gavê û şerê me digel gropê tîroristiyê DAIŞ. Nimûneyekê deyînim, heger di malekê de pênc bira hebin. Êk hat, şerê êk ji wa her pênc bira kir. Bîtin ew her pênc bira digelêk dilmayî jî bin, berî şerî. Êk hat şerê digel êkê ji wa her pênc bira kir. Çinku birayê tê kin, dê wê dilmana berî gavekê yan berî deh rojan berî deh sala dê ji bîr ket, heke birayê êk bin, dê her pênc pêk ve xwe kene êk, nahêlin evê hatî şer wa biket, tebîî dê berhingariya wî ken. Boçî me li Herêma Kurdistanê mifayê va her pênc bira wernegirt? Em ew nebûyîn bibîne ew deskê darî ewê bapîrî da ev kurê xwe gotî were bişkêne, êkê ke bişkêne û hemiya biket gelêk bişkêne. Îşkaliyeteka gelek hikîra heyt navbera mîsaliyetê û waqiîyekê de, navbera mantiqî de û navbera atîfê de. Ewa tu kerem dikey, di gund jî digel mantiqê, mantiqê rast û durist, gel eqlî, gel boçûnê rast û durist. Axir çi ji wê jî zêdetir nîne. Madem gund jî di mantiqê, eqlî û boçûnê rast û durist me jî hema rast û durist û eql û mantiq divêt. Di gund jî tin digel mîsaliyetê, ew haleta mîsalî ya mirovî divêtin bi welatê xwe. Bes ev rike me divêt me nevêtin waqe. Tiştekî diye pêçewaneyê vê çendê ye. Pêdiviya eqlê siyasî hemî giva wisa hizir diketin, berew mîsaliyetê, berew berew mîsaliyetê ve biçîtin, berew mantiqî ve biçîtin ka mantiqê rast û dirust. Bes nakokî û û û yanî ku bêjin tezarub û û yanî hevrikiya li ser esasê masalihê û berjewendê hizbî û berjewendê takekesî Ev e jî waqi'ê beşerî hosayê hatî. Yanî tarîxa mêjûya însaniyetê de hemî gava sera xwe em vê mîsalê bijîn bizabit heker ev rûke em li herêma Kurdistanê bîn çend hizbek bîn nakokî yek em zivrîne tarîxa însaniyetê meqûlî ne kurêt pêxembera lê bikevin. Mesela bo nimûne kurêt kurêt Ademî ê ku du bikujin an kurêt Yeqûbî ê ku du berdene dibinît bîrêt avê de ê ku du berz dekin. Xwe Mantiq nîne û ya xelet e jî. Û ev ezmûn û tecrîbe jî xereket bo me hatine tomarkirin. Bes însan û hevdijiya mesalih û berjwendê grûp û ehzab û take kesa dîmînîtin haletek bi dîv însanî ve. Hindî însan pitir waqiî tefkîrê biketin. Siyasetê waqiî berceste biketin. Ev e misal misaleka geleka nêzîk li dev me Tirkiya. Erdogan însanekê gelek hej deselatê û sultê diket û muteselit e. Nakokî navbera wî Rûsya de çêbûn. Wekî berê xwe ditê mesalihê welatê wî. Dê ji dest derkevin. Dê ji dest derkevin. Dê tûşî giriftekî bîtin. Aborê Tirkiya dê tûşî qeyranekî bîtin. Êkser pêl gelek ji van hez û wîstê yet yet însanî da ku tenazilê neke an daxwaza lêborînê neke. Çû daxwaza lêborînê kir û îlaqat û peywendiyê xwe li gel Rûsya careka dî vegirandine ve. Ez dibêjim evro ke Kurdistan jî pêwîstî bi eqlek ye, mantiq ye zal bî li ser û mesalih û berjewendêt paşeroja Kurdistanê, berjewendêt heta vî xelkê Herêma Kurdistanê, ev xelkê hinde qurbanî dayî, ev xelkê hinde tehemula exta û xeletiyê di van ehzaba kirî, tehemula hinde meşakil û giriftê tarîxî û mêjûyî ev qeyran û giriftê bi serî hatîn ji kêmiya barankirinê û ji enfala û ji hemî van weylat û û xirabkirina jêr xana aborî û herifandina gund û jîn û jiyara vî welatî miletî xirekê ji dest derketî di xîlalê van 60 heftê salê çûyî de mefrûz e û eql û mantiq li gel hindî de ye dil bi vî xelkî ve hebîtin. Gel berjewendê vî xelkî bîtin, gel berjewendê paşeroja Herêma Kurdistanê bîtin. Ev derfeta ev rû dest me keftî. Sed salê borî de dest me nekeftiye. Yani ji piştî îtîfaqiya Sêkizbîk û heta ev rû ku ev sed salê rêk ser ve çin, hîç derfetek bo vî miletî, bo xelkê Kurdistanê peyda nebûye wekî vê derfetê. Ê bît tekîd hebûna nakokiye metirsiye ser ayîndê Kurdistanê. Eger ev derfete ji destê me derket, Renge piştî sed salê dîtir de ev derfete bo me dubare nebîte ve. Ê mantiq û eql û ru'ya siyasî ya rast û durist vê dibêjîtin. Lê ev rûke berjewendêt ehzaba û şer li ser mesalihêt yêt hizbî û takekesî bo egera wê çendê ku ev qeyrane kêrtir lê bin. Ya ji min be jî ev hevrikiyêt siyasî ew ê ev rûke di navbera van hizba de hîç îlaqet û ku peywendiyek berjewendêt xelkî cihê venîne. û paşeroja Herêma Kurdistanê venîne. Ev siraat û ev hevrikiye hevrikiyeke siyasî ne, mesalih û berjewendê hizban e. Kes û grûpan. Belê e, ev hindê vet girêdayîne we illa mesalih û berjewendê paşeroja Kurdistanê û xelkê Kurdistanê. Herêma Kurdistanê wek wek herêm wek wek kiyanê siyasî û xelkê Kurdistanê wek ev milete hindê vet girêdayîne ku nakokî nemînin navbera van ehzaba de. Tebayî û pêkvejiyan û pêkvedanîştin û karakirina perlemanî û hikûmetê û danana nexşerêgayek bo derbasbûna ji va qeyrana berjewendê di xelkî vê dibêjin. Em dê va her du peywendiyê wergîn dîmahîk peywendî ne. Elo êvar baş. Êvar baş serçava bira. Serçavên min fermo bira. Baş inşallah. Si serê min zor supas fermo bira. Kak Belbel. Belê fermo. Sebaret programê we. Belê. Bi rastî em ê berê xwe deyne her televîzyonek heta û berekê yanî heta û berekê şerê ye dibêjine te û em doza xwe bigire televîzyona te dê bo meselê tê hîzba yeketî te derê. Belê. Yê partî dê hîzba partî te derê. Belê. Ay heta û ke Ev pêşmerge bû ji nebe pêşmergê Kurdistanê. Belê. Yê dîke jî ev e tirk. Yê dawa Mîsa ket ev berê min e televizyonê ez e Tayyip Erdogan yê dêtê Mîsa min e. Kerkûka min e. Baş e xwe em dibîne xwe dane xwe çi. Belê. Wekî dîkeş ev layenên me yê siyasî tu zanî madem em zanî ku tirk dijminê me ye û Îran dijminê me ye û Ereb dijminê me ye. Boçî her yekê xwe yekê ve girtiye. Belê. Zor zor. Sebaret mûçê yê her kesekî bibîne sadê hûnda ye weniya? Belê. Boçî heta nûka avadan gundên me avadan hatine kirin, ca neçûnê, kereba neçûyê. Zor baş. Xedematek neçûyê heta nûka. Ma tu vê bîr lê hindê kir bava heta nûka wey an ne? Zor baş e. Zor zor spas bo te kak Ridwan memnûnê te me. Me peywendiyeka dî hebû? Elo êvar baş. Serçavên min. Kak Ferzinde. Xêrat me mêvana te dikin. Memnûnê te me. Wellahî min bes pirsyarek bû min ji mêvana min dike mêvana xwe dike heke ez zixmet nebîtim Kerem ke bes ser bêje çavê min. heke vê gerê bê deng bin bi çi reng tên bêjine alemê werin deng xwe bidine me an em dihûkey ne bila şino we bêjin bila bên werin dengê xwe bidine me da eyalê me zengîn bîtin da eyalê me li xaric bîtin û bi wir bike ya wer me hatê yanî vê dîmayê kê tu vê navê hîzbe hemû hene te guhêt me. Yanî eve ne berjewendiyê meselan bo bo kurdîniyê ne. Zor Hemû baş. hey ku bo wê yê xwelê xwe bi xwe xweş diketin. Zor Yanî baş. eke tu bexda bûn parlamentoya bûn ez çi yanî xwe kesê tu kesê ku di nekuştiye bes sero molê dinyayê yê vêk nakin. Yanî eve ji bo me gelek kêmasî ye. Û bi rastî jî bi rastî jî tu bahî lêngirê Silêmanî bibêjin eke hatine ser hikmê rastî jî hevlîrê qebîl naketin. Çimku ew jî eyşo nexweş kin ev jî eyşo nexweş kin. Yanî heta emrê me çi tu zêd Xwedê dê şolê me ev e bî. Çimku me pêngaveke baş avête. Heke tu sehkê weke ez pêşmergek ez ê bînim me sîlehekê baş destê de hey me êk rêziya lawa hey. Yanî were cepheyê tu bes bexda cepheyê Xwedê em xirb êkîn. Pirsiyarekê ji te bikem kak Ferzin derçe demê min jî yê çît pirsiyarekê ji te bikem. Yanî boçî tu dibêjî heker layanê siyasî layanê Silêmanî hukum wergirt Hewlêrê qebîl nakin. Yanî ez bawer nakem ez û tu nûnerêt hindek mirova bîn ka em qebîl keyn yan qebîl nekeyn. Eve vê em ê bijîn vêt em pêk ve bijîn kî hukmî biket ser ser û ser çav. Bila kerem ket bes me çi divêt me divêt em xweşî bijîn me divêt em aramî bijîn. Seyda me hindek tiştê diyê te yanî aşkera ne. Belê. Seyda va nabîtin em û kenal meselan partî ne hukmî li Silêmanî ketin. Tênegehişt. Eve eve me pê xweş nîne tişte hebîtin yanî me vêt xir wekî wekî pêşmerge bin yanî wellahî bila dersekê ji me ez xwe pêşmerge me sed sal dibîne ma dengdonekî çi dengdona bît ez nakem çimku ez zanim ne bo berjewendiya min e ez zanim hey bi eyalê xwe ye Zor heke baş. me me çi kêmasî nîne xwedê me bi emrê xwe xirê me ev sîlehe nedî yê me nikes desto da hey me Zor hemû zor. new'ê sîlehê hey bes xwedê me êv şanzda nîne yanî bo dihûke niha dê dê cimatê pêşmerge şikênin ku an Ne tifaqiyeka yanî ya ya sewa çi neyse ya be nekevîtin. Kak Ferzende zor zor spas bo te giyanê te sax bîtin ku tu digel me bûyî. Mamosta berî ez pisyare kak Ferzendeyê gehîn me cenabê te ez dê her mîn me ser vê mesela hatina Daiş û şerê Daiş. Daiş şiya mifay ji vê lêkdûîrkeftina hêz û layenên siyasî werbigrît ku bi xwe bi delîve bînîtin. Hindek em bijîn karên tîrorî bin yan berûkên cepey heta dîmayê hindek karên dî yên tîrorî biketin. Cihê xweşbextane ev nakokiyê siyasî ev ê di navbera layenên siyasî de neçûyîne di nav pêşmergê de. Pêşmergê Kurdistanê ewroke bi êk ruh û bi êk cesed û bi hezkirin bi ruheka nîştîmanî yê vî şerê qurs û giran diketin bi sedan bi sedahan şehîd yanî dan pê ximet parastina emn û asayîşa Herêma Kurdistanê û xelkê Kurdistanê li vêrê ku cihê cihê destxweşî ye û serbilindî ye ku bo miletê me renge di mêjûya Herêma Kurdistanê de ya Kurdistanê de yekemîn şerê xwe yê qurs û giran û û bi vê tebayê û bi vê birayetiyê û êkrêziyê şerekî li gel dirindetirîn dijminê yê Herêma Kurdistanê û xelkê Kurdistanê tê kirin ku ev cihê destxweşiyê û dilxweşiya hemî xelkê Herêma Kurdistanê ye û her wisa dua dikin ji Xwedayê mezin ku şehîdê Herêma Kurdistanê bi taybet pêşmerge Herêma Kurdistanê Xwedê Teala behişta berîn înşallah şad biketin û zîtirîn dem şîfayê bo nisax û her wisa birîndarî vî şerê qurs û giran diketin. Pêşmerge Herêma Kurdistanê ew rike cihê serweriya Herêma Kurdistanê ye. Eger me serweriyek hebîtin pirasî eger sakînê miqarenekin navbera îlaqat û peywendiyet layenê siyasî de û ew nakokî û ew xîtaba îlamiya ev rike hereşe li êko didiken û û êko du kirê diken bil meqabil tisekê ew rengê ciwan û yê yê pîroz û yê yê pêşkeftî ev ê Pêşmerge Herêma Kurdistanê ev rike daye sertaserî cîhanê û navê Pêşmerge Herêma Kurdistanê sertaserî cîhanê belav bûye û xelkekî pêşmergeyî Kurd niyasîn ev e rastî cihê hindê ye ku mirov gelekî geşbîn bîtin omêd bîtin ev pêşmerge di vî haletî de û vî şerê qurs û giran û vî îrada nîştîmanî eger ayîndek hebît înşallah ser destê her vî pêşmergeyî ev ayînde dê misoger bîtin. Lewma xweşbextane nexêr ev nakokî siyasî neçûne di nav pêşmergeyî de hêviya me ev e jî ku bi hîç şêweyekî yanî pêşmerge tûşî vî haletî nebîtin bileke siyasetmedar mifayî bi xwe ji pêşmergeyê wergirtin vê roha birayetiyê û roha nîştîmanî ku xwîna hemiya pêk ve. Çi xelkê parêzgeha Duhok bît an Hewlêr bît an Silêmanî bîtin xîna we têkel bîtin li hemî cihayê berevaniyê ji Herêma Kurdistanê diketin Kerkîkê çê bîtin an heta li Şingarê çê bît xîna hemî Kurda û hemî Kurdistaniya ya li wêrê têkel bîtin. Ev e cihê serbilindiyê û mefxereteke bo vî miletî. Ez êdî muhêk pisyare cenabê te kim ku kak Ferzendeyê gihandiye me. Dê çawa hêz û layenên siyasî bêjine xelkekê subahê yan dozvan her rojeka dî werin dengê xwe bidene me û rewşa evrûke em bûyîne eger ku heta vê gavê em behs keyn em bûyîne eger ku hîn keftîne tê de. Pisyar ew e xelk gehiştiye wî astî tê bigehîtin rewşenbîr bibîtin ku bizanît belê hizba ev roje îna serî Ez dê hizba evrûke bi vî dengdanê xwe, vê qelem, vê xeta biçîk ez dê wa siza dem. Bo yekê ku bizanît xeletî li kîrê bû. Hîviya me ev ye çi wek siyasetmedar, çi wek yanî ew kesanê karbedest û desthilata destî de, çi wek cemawerê xelkê Kurdistanê yanî em negihîne qonaxa dabiranê. Evrûke dabirana navbera layenê siyasî de çêbûyî. Piştengî dabiranê di navbera desthilatê û cemawerî de çêbîtin, yanî ev e qeyran ê di Kurdistanê hêşta dê kîrtir lê yên. Hêviya me ev e ku em şên ji va qeyrana hemiya derbas bîn û qurtar bîn çi qeyrana yanî ya darayî bîtin, çi ya siyasî bîtin, çi ya ya emnî bîtin û wek milet pêk ve bijîn û dilê me xweş bîtin bi ezmûn û tecriba me, em hewl bidin îstîfadeş xeletiyê di xwe bikin çi wek taybet desthilat desthilat li Kurdistanê îstîfade ji extayê di xwe xeletiyê di xwe biketin berew ayîndekî geştir û berew avadankirina Kurdistanê ve biçîn em nebîne ixsîrêt van exta ew bijîn hîç hilûlek nîne nexêr yanî hîç her arîşek hebîtin her giriftek hebîtin hilûlê di xwe hên lewma yanî pêdiviya em hemî gava berê me rûyê îcabî bîtin û berê sehkeyne temaşekeyne domahîka nefeqê ku em dê çawa ji vê nefeqê qurtal bîn û derkevîn berew ayîndeke ron û berew musteqbelekî gelekî baş veçîn nekevîne Xwedê neke di va qeyrana de û em di qeyranê di xwe de bixindiqîn milet û desthilat û hikûmet û ehzab hemî pêk ve tê dê de xindiqin. Hîviya me ev ye berê hemiya wek li ser mustewayê takê kesî her cihekî her kesekî li cihê mesûliyetê Layenên siyasî hemî berew hindê ve biçin çawa em dê xwe qurtar kin û miletê xwe berew ayîndekê baş vebeyn. Mamosta Xazî zor zor supas bo cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me, rûniştin gel te cihê serferazî ye. Zor zor supas. Belê bînerên hêja û xoştivî vê çendê em geştine dîmoheyka xeleka evrû ya bernamê hewa êvara badînan hîvî dikem em şevin piçek me xizmeta hewayên berêz kirbît. Heta em û hîn û xelekeka dî ji vî bernameyî jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin mala we ava.